Navê Îsa Mesîh li we be vê sibê. Em hatine carek din bi hev re kom bibin û em kitabê pîroz bielmin. Em dîsa hatin vê ciyî, nefs vê ciyî tevcîr çêbûye. Ge em binirin û meyze kin xêr bê tişta çêbî. Tiştê çi? Kitabê pîroz ji Tesniyê bi me re dibe çi? Tesniyê 6, 4 dibe bibîsin miletê Îsraîl. Xwedî we Xwedêkî yek e. Ji Xwedê hez kin ji dilî xwe de, ji nefsê xwe de, ji quwetê xwe de. Vê peyvê dînin ser dilî xwe, ji zarokê xwe re hewal din. Timî pêdeng kin, dixê wîn rû dinin, dixê wîn dimeşin li rêkê, dixê wîn kê xew kin, dixê wîn kê rabin. Girê din ser destî xwe, dînin ser eniyê xwe, li ser qopî malê xwe binivîsînin û li ser bajarê xwe dînin. Hiro em dibînin kitabê pêroz bi me re dibe çi bike? Ji xwedî xwe hez ke, ji xwedî xwe hez ke, ji dilî xwe de, ji nefsê xwe de. Ji xwedî xwe hez nekirin, wê ji te em dibînin ji hevdi xêli bîn, ji Xwedê hez nekirin, Xwedê nehat bîrê wan, wê ji te kuştin çêdibe, lêxistin çêdibe. Nikanin hez kin, nikanin li hevdi binirin bi çavê Xwedê. Wê ji te em şûrê Xwedê dibîsin, em peyvê Xwedê ditabqînin, em peyvê Xwedê me nivîsandî, em ji qiçkê xwe re hewl didin, lê em çi ji qiçkê xwe re hewl didin? Ez onim Kurd û em ji vê dersê dielmin, ez têm den dikim, ez dibêm ku em bi hevdi re şûrê Xwedê bielmin. Dibê ji xwediyî xwe hez ke. Ev wesiya Xwedê şebî Yahûdî re got. Got ji xwediyî xwe hez ke. Ji dilî xwe de, ji nefsê xwe de, ji quwetê xwe de. Bes em we nakin. Em dibînin li Rojava çi bî, em dibînin li Efrînê çi bî. Hew loma dike û hew çi dike ser wî. Li eno hezkirinê Xwedê tune ye. Em dibînin dibê çi? Dixê wî rûniştin. Ji qiçkê xwe re hewl didin. Em çi qiçkê xwe re hewl didin? Hevna emîl in, hevna xayîn in. Î me tenê doxrî ye, zeîmî me tenê doxrî ye, zeîmî me tenê rind e. Hezkirinê Xwedê em ji wan re hewl nadin. Xwedê çi qasa ji me hez dike. Em vegerin tobe bikin. Em vegerin cem Xwedê. Wê tiştê ez kê tiştekî li we mînim. Gewîn bibînin. Wê tiştî tije hez dike, pere bin, zeîm bê, mesûl bê, şeklî xwe naye, kê bimrê. Çi qasa zeîm hene, çi qasa hatên ser Kurdistanê, a nabîn, naka tu ban wan dike, gi zeîmî teyîn xweş e, tu banê dikî te nabîsê û kê bimrê. Û pirek hene mirine, hinek hene dibên filan, şûî dibên Lîlîn û Markes û Engelês. û nizam kî mirin, mirin. Hinek dibên nizam filan. Her yek Selaheddîn, ê Müslüman dibên Selaheddîn mir. Tera nake. Kurd her hinek li derkê. Wê serokî te ginoko ne onoye kê ono bibe poşê. Zeîmî tu pê difirê. Tu çi ji qiçkê xwe re hewl didê? Ez ji qiçkê xwe re hewl didim, ez dibêm pê kesî mekevin, toliyê kê ono bin. Toliyê kê herin. Toliyê di bin erdê de ne û şeklî xwe kê ono bin. Bes heger tu ji xwedî xwe hez kê, heger tu ji hindir dilî xwe de ji xwedî xwe hez kê, xwedî te te dibîsê. Bes heva te nabîsê û ne ra dibe. Pêxemberî tu pê ketî. Ewliyayê tu pê ketî. Tu murîdê kê ye? Murîdî şêxî te ono ye noka di tirbê de. Zoretê tu pê de firiyo. Ono ye. Li Lubnanê jî waye, li cema Rojava jî waye, li her cîkî waye. Nabîsê, de nake, nikanê xwe rake. Wîn pê çi ketine? Ez zanim dengkirin giran e. Bes kitabê pêroz şebî Odî re got çi? Ji xwedî xwe hez ke, ez te dibîsim, ez te dibînim. Ez ê te rakim. Em çi ji zarokê xwe re hewl didin? Em dibên çi bi zarokê xwe re? Dibe diha wî rû dinin, em dixê rû dinin, em dibên çi? Em ser hezkirinê Xwedê den dikin? No. Wê îştê xwişk birakê me bi hevdi re em tobe bikin. Dibê vê peyvê, peyvê hezkirinê, hezkirinê Xwedê li ku bize? Dixê wî re dibin, dixê wî rû dinin.